Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji xwediyê erdê, ji xwediyê ezmana, Rabbê alemê ezze ve celle ra. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda, Sultanê gula, Hezretî Muhammed Mustafa, Sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Rabbê alemê ezze ve celle li ser we temamê temaşevanên hêja ra bê, rehmeta Rabbê alemê li ser miriyê guhdarê ezîz û qedirgiran ra bê înşellah. Misilmanê ezîz mîvanekî me 11 heyvin di rê de tê ye. Misilmanê îman di dil de heyî wî mîvanî Wekê ku zarokekî xwe dikê ji eskeriyê werê, zarokekî xwe ji xurbetiyê werê, gereke wisa zêde kêfxweş biwin. Navê mîvanê me Remezan e. Meha pîroz Remezan e. 11 heyv in çavê me li riya Remezanê ye. Xweda Ezze ve Celle Remezanê bi rizqê me gişkiya bikê, Xweda nasîb çêkê se roja sebtê, roja cumartesiyê, roja paşînê em dikê bi roji wine. Xweda Ezze ve Celle danzdeh heyv dane misilmanay, di nav va danzdeh heyvana gişkiya da Remezan sultana yanzdeh heyvay. Remezan e, Remezan e, xêreke bi tê da hezaran e. Eleyhî selatû we selam pêxemberê me pê îman kirî, Muhammed Mustafa di hedîseke xwe de dibêje ku xêreke di heyvê Remezanê de were kirin li hember heftê xêrî ye. Umreke di Remezanê de were kirin li hember hecekê ye. Eleyhî selatû we selam pêxemberê me di temamê heyatê xwe de îbadetê xwe zêde eda dike, hema ku heyva Remezanê dikevêkê se îbadetê xwe zêdetir zêdetir hîn zêde dike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di heyatê xwe de neh rojiyê Remezanê girtine. Yanî di heyatê xwe de neh sala rojiya Remezanê girtiye. Pênc sala sir rojî roji girtiye, çar sala jî 29 roja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem roji girtiye. Yanî em ew royên ku Pêxember aleyhî selam bi roji derbas kirî ku em kome ser hevdu kin se 266 roja digirê. Aleyhî salatu ve selam 266 roja rojiya Remezanê girt. Me çend sala girt? Elhamdülillah yaşê min bûne 31, eve yaşê min danzdeh wûn û danzdeh û hirvetir. Yanî nêzîkê çend sal in? Qederê 20 sal in ez rojiya Remezanê digirime. Pêxember aleyhî salatu ve selam di heyatê xwe de neh sala rojiya Remezanê girt. Em car cara ji rojiyê Pêxember aleyhî salatu ve selam re bûne mîvan. Rojî em digirinî benzemîşe rojiyê Nebiyê muhterem dibin an nabine. Wellehî rojiyê me benzemîşe rojiyê Nebiyê muhterem Hezretî Muhammed aleyhî salatu ve selam nabine. Peki em dikê çawa rojê bigirin? Yanî li goreyî dîtina dilê xwe, li goreyî zanebûna xwe ez dikê du şîreta ewil li vê nefsê xwe bikim, paşê du şîreta di peyva emanete nefsê we kim. Dema ku rojiya Remezanê hat ketêkê, mîvanê 11 heyvin em jê xeyîbînî. Mîvanê mey ji her mîvanî me sir, mîvanê rojiya Remezanê ku hat li mala me bû mîvan, Em dikê rojiyê Remezanê çawa eda bikin? Li gor zanebûna xwe, li gor xwendina xwe ez dixwazim sê çar pênc peyva emanete nefsê we kim. Demê ku rojiyê Remezanê hat, em bi paşîvê dest pê bikin. Nêzîke paşîvê, demê ku em dikê ji bo paşîvê rawin, di heyatê me de îbadeteke tune. Ji heyatê me misilmanê axirzeman îbadeteke mezin derketiye. Navê wê îbadetê nimêja teheccud, nimêja şevê ye. Di heyatê me de nimêja şevê tune. Eleyhî selatu ve selam pêxemberê me qedr û qîmeta nimêja şevê zêde girtiye. Li ber dilê Resûlê Ekrem eleyhî selatu ve selam nimêjê şevê, nimêjê teheccud nimêjeke qedirgiran e. Di heyatê me de nimêja teheccud tune. Ji bona ku nimêjê teheccud têkeve heyatê me, ji bona paşivê ku em rawûn, ku em hişyar bûn se, Hê ji bangê melayî re, ji xwendinê azanê re ku saetek, saet nîvek heyse, ku pîrekê me medî deng ji mitfaxê tê ye, ji bo paşivê xwarinê hazir dikiye, em jî rawin, destmêjeke xwe bîgrin, sunneteke Pêxember aleyhî selam heye, nimêjê witr, yanî witrê wacib, Ew her sê rikatên nimêja Eyşayê dawiyê, witrê wacib, Pêxember aleyhî selam bi teve nimêjê teheccud eda dikirin. Heger em zanibin em nefsê xwe nas dikin, ku em dikê witrê xwe yê wacib eda bikin se di dawiyê şevê de piştê nimêja Eyşa, piştê nimêja Yasiya em witrê xwe yê wacîb nekin. Em rakevin ji bona nimêja teheccudê ku saet sisiyê şev, sisê û nîvê şev ku em xwe hesiyan, Em destmêjeke xwe bîrin, hem witrê wacib e nimêja Eyşa eda bikin, hem jî ew sunneta Pêxemberê me ji heyata me, ji jiyana me derketî nimêja teheccudê em eda bikin. Eleyhî selatu weselam nimêja şevê, nimêja teheccudê cari cara du rekat dikirin, çar rekat dikirin, şeş rekat dikirin. Eleyhî selatu weselam di heyatê xwe de tewr zêde 13 rekat nimêjê şevê eda kiriye. Ji bona ku ew sunnetê mezin di jiyanê me de jî hişyar biwê, ez ji we re şîretekê, tewsiyekê dikime û vê şîretê ez ewil ji nefsê xwe yê gunehkar re dikime. Ji bona ku ew sunnetê Pêxember aleyhî selam têkeve jiyanê me. Ji bo paşivê ku em hişyar bûn, em destmêjeke xwe bîrin. Sê witrê xwe wacib li goreyî mezhebê Îmam Şafîî sunnet e, em sê witrê sunnet ya jî li goreyî mezhebê Îmam Azam Ebû Hanîfe wacib e, sê witrê wacib em eda bikin. Ku hêj paşîva me hazir nebîye, çaya me nekeliyay, ya em du rikat, ya çar rikat, ya şeş rikat, ya heşt rikat ya jî deh rikat. Em nimêja tehecutê bikin. Heya ku roja Remezanê, heya ku meha rojiya Remezanê xelas sibê, em vê sunnetê mezin têkine jiyanê xwe. Ku Remezan xelas bûse jî înşellah ev sunnetê mezin dikê di heyatê me de dewam bikiye. Yanî di rojiyê Remezanê de bira yeke tişt têkevine jiyanê me. Di rojiyê Remezanê de bes bira em rojiyê bi me'dê xwe û bi gewriyê xwe girtin nedin. Me'nê xwe, me'dê xwe birçî ber nedin, gewriyê xwe jî ziha nekin, yanî vê gewriyê em têh nekin. Ku me gewri ziha kir, me'de jî birçî kir, ema me roji bi çava girtin neda, me roji bi zimên girtin neda, me roji bi guhiya girtin neda, me roji bi aqilê xwe, bi hişê xwe girtin neda se, ew rojiya dikê tu faydeyê nedê me. Haşa, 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 yanî bira teşwîxê de xeta newê, win kerekê bone ser xwarinê, ker zikî xwe têr bikê, têr bixwê, ker dikê ji wê xwarinê çi fehm bikê, tiştekî fehm nakê. Xênceyî têrxwarinê ce tiştek ji wê kerê re namînê. Misilmanekî îlla cû'e wel etaş, ku rojiyê Remezanê de, Rojiyê bes bi me'dê xwe û bi zimanê xwe girtin bidê se eleyhî selatû weselam diwê, îlla cû'e wel etaş. Bes birçîbûna wî û tîbûna wî tenê ji wî re maye. Ti xêr û bereketa rojiyê Remezanê ji wî re namîne. Em dikê di rojiyê Remezanê de yek sunnetê pêxemberê me ji hatî bîrkirin di heyatê xwe de di jiyanê xwe de em dikê îhyakirin bidin. Vê rind zaniwen. Eleyhî selatû weselam pêxemberê zîşan dibêje ku kî di axirê zeman de sunneteke min e Di nav misilmana de hatî vendakirin, hatî rakirin. Guwûnê ser niga, careke din wê sunnetê hişyar bikêse, şîn bikêse, ji wî re sewabê sed şehîdî tê nivêsandin. Ji bona wê misilmanê ezîz di jiyanê me de nimêja teheccudê tune, ev rojiya Remezanê dikê bêtê, bêt, bira ew rojiya ji nimêjê me yê teheccud re biwê wesîle. Û ya didiya, wexta dema ku pîreka me çû mitfaxê ku yek tişt hazir kirin, em hêdî hêdî zarokê xwe jî hişyar bikin, zarokê danzdeh salî, sêzdeh salî, panzdeh salî, wê taştê em tev hazir bikin, paşîvê em tev hazir bikin. Yanî ku pîrekê te ji te re xwarin çêkir, tu jî misînê çayê dest xwe ke, tu jî çaya xwe bide serê tûpê xwe, çaya xwe bikelîne. Yanî paşîvê tev bi hevdu re hazir bikin. Li ser paşîvê tev rûnin, xarinê paşîvê tev bixwin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Di xarinê paşîvê de bereket heye, di navbera rojiyê misilmana û rojiyê ehlê kufrê de, rojiyê xirîstiyana û yahûdiya de jî paşîv heye. Evene ku radibin rojiyê dîgrin se, di rojiyê wan de paşîv tune. Rojiyê misilmana bi paşîvê dest pê dike. Ku me paşîva xwe tev xar, Vêca mela bang da. Got îmkan heye se em biçin mizgeftê bi cemaat piştê melayî em nimêja xwe cimaet eda bikin. Got îmkana me yê mizgeftê tune se em di hundir malê xwe de. Qewwamûne alen nîsa dibêje Xweda Ezze we Celle. Wan her kes şivanê mala xwe ne û peya li ser jinê hinekî din ê quwetlî ye. Rehberê malê zelam e. Em di hundir malê xwe de li pêş pîrekê xwe bûne îmam, bira zarokê me jî li pişt me saf bîrin, destê xwe girê bidin, yanî nimêja sibêdê bi cimet em di hundir malê xwe de eda bikin. Nimêja me jî xelas bû, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje ku ra mekevin heya zemanê îşraqê. Zemanê îşraqê çi wext e? Em bêjin em berê xwe didine teqwîmê, dibêje ku tav dikê saet hefta derkeve an saet şeş û nîva derkeve. Em bêjin farzê mîsal ku tav saet şeşa derdikevê se şeşa ra çel deqe biçê an 45 deqe derbas bûn ew dema dema îşraqê ye. Heya demê îşraqê hişyar bûn. Wê demê de ezkarê bikin, evradê bikin, wê demê de Quranê bixwînin, wê demê de nimêjê bikin. Wê demê bi bi Îslamê, bi ezkarê, bi evradê mujul bikin xwe. Dema ku ew dema jî ketêkê rabin nimêja îşraqê bikin. Nimêjê îşraqê du rikat nimêjê îşraq. We nimêja xwe îşraq jî eda kir, vêca win kanin rakevin. Win ê çend saeta rakevin? Em dibêjin ku win e rojiyê bi xewê girtin nedin. Ama bira va gotinê min xelet nêfehm kirin. Yanî di rojiyê de yekcar em ranekevin, em rojiyê xwe tevê bi îbadet derbas bikin. Na, heqê vî bedenî li ser me heye. Ev bedena hewceyî xewê ye. Car cara em ê binvin, em ê razin, çunkî heqê bedenê me li ser me heye. Em ê rojê ya pênc saeta, ya şeş saeta, ya heft saeta ya jî heşt saeta em ê razine. Li goreyî şexsa tê guhêrandin. Ama deh saeta ku tu razî se ji bo te zirar e ey misilman. Vêca em ê razine, paşê em ê rawin karê xwe bikin, dem dema fitarê ye. Fitarê nêzîk mayê ku pîrekê me careke diçû mitfaxê xwarin hazir kir, em ê tev bi hevdira wê xwarinê hazir bikine. Ku em hatin li ser sivrê rûniştin, ji bangê melayî re, ji xwendina azana Muhemmedî re pênc deqe sê deqe guman ku em li ser fitarê rûniştin, em şivanê malê ne, qewwamûne elen nîsa, şivanê malê, rehberê malê zelam e. Em ê destê xwe li ber Xwedê vekin, dua bikine. Ewil em ê tinê, tinê dua bikine, destê xwe li ber Xwedê vekin, tinê, ji xwe re, tinê, di hundir dilî xwe de em ê dua bikine. Ku em bêjin du deqe, sê deqe ji bangê melay re ma, vêca em ê destê xwe vekin, dengê xwe bilind bikin, Bira zarokê me jî li ser suvrê destê xwe rakin teve pîrekê me, em ê tev dua bikine. Ya Rabbî tu bereketê di mala me kî. Ya Rabbî tu bereketê di jiyana me kî. Ya Rabbî tu me ji xêr û bereketa rojiya Remezanê bêpar nekî. Em ê dua bikine ji heremê Îslamê temam re em ê dua bikine. Ev roke Sûriyê misilman e di tengaviyê de ne, li Iraqê tengaviyê de ne, li Araqanê tengaviyê de ne, li Filistînê tengaviyê de ne. Rojekê li ser fitarê em ê ji birayê xwe yê misilman e ehlê Sûriyê re dua bikin. Rojekê li ser fitarê em ê ji birayê xwe yê misilman e ehlê Filistînê re dua bikin. Rojê em ê ji welatekî misilmana re, ji beldeke misilmane, bîladekî misilmana re em ê dua bikine. Me dua kir, vêca rojeke di derbas bû, roja din em ê ji pîrekê xwe re bêjin ku pîrek, hurmet, kerem ke vêca tu dua bike. Pîreke vêca dua bikiye. Rojeke din ku em li ser fitarê rûniştin, kurê me yê mezin an qîza me yê mezin ku kî heye se. Hele vêca tu ji me re dua bike. Em ê ehlaqekî wisa di nav hev de çêkin. Ku me fitara xwe jî xelas kir, careke din em ê ji aîla xwe re bûne îmam, li pêş wan bisekinin, nimêja xwe yê mexreb tev bi cimat eda bikine înşellah. Me nimêja xwe jî eda kir, vêca dem dema îstirahatê ye. Çaya me yê werê, em ê çaya xwe vexwin, vêca em ê destmêjeke xwe teze kin, teve ehlê aîla xwe berê xwe bidine mizgeftê, Ji bona nimêja terewiha em ê biçin mizgefta tije bikine înşellah. Heger em nikarin herne mizgeftê tu îmkanê me wisa tune ne, vêca em ê di hundir malê xwe de ji aîlê xwe re bone îmam e. Li goreyî mezhebê Îmam-ı Azam Ebû Hanîfe 20 rekata em ê nimêja terewih bikin. Ama li goreyî fetwa Îmam-ı Malîk nimêja terewih 36 rekat in. Dixwazî 36 rekata bikin, hûn dixwazin 20 rekata bikin. Ama ricake min, ama hêviyeke min ji we heye. Va ez li ser nefsê xwe bêjim, va nêzîkî 20 sal in ez rojiyê digirim e, elhamdulillah Xwedê qebûl bike înşellah. Heya vê rojê an du cara, an sê cara, an pênc cara min di heyatê xwe de tunê di hindir malê xwe de 36 rekat nimêja terewih kiriye. Înşellah di vê rojiya Remezanê de jî ku 20 rekat nimêja terewîh li mizgeftê li pêş cemaatê min îmametî eda kirse, ez ê werme mala xwe yê vêca şanzdeh rekatê xwe yê din nimêja terewîh bidime ser we 20 rekatana 36 rekat nimêja terewîh bikime. Xwedê nefesê bidê min înşellah min niyet e deh roja panzdeh roja ez ê wisa vê sunnetê dewam bikime. Bira di heyatê we de jî nimêjeke we yê terewîhe 36 rekat hewin. Win jî cari cara 36 rekata nimêja terewîh bikin înşellah. Xweda Ezze ve Celle rojiya me Remezanê ye ku em dikê bîrin tev qebûl bike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di heyatê xwe de her zeman tim îbadetê xwe zêde kirine ama ku miha rojiyê Remezanê ketêkê se aleyhi salatu ve selam pêxemberê me rojiyê xwe, îbadetê xwe, ezkarê xwe, evradê xwe hîn zêde kirine, zêde kirine. Yanî em jî niha de Ji bona rojiya Remezanê ji xwe re programekê çê bikin. Di rojiya Remezanê de em dikê kîjan îbadetê bikin, li ser vê niha de em programeke xwe çêkin. Em niha de li vê derê pênc ya şeş rojê me ji rojiya Remezanê re man. Niha de em têkevine moda rojiya Remezanê. Niha de bira heyecana Remezanê têkevê dilê me. Xweda nasîb çêkê roja sebtê, roja Paşînê dikê mîvanekî mezin, mîvanekî em jê xeybînî, mîvanekî me zêde zêde bîrê kirî, rojiya Remezanê, heyva miha Remezanê dikê werê li me bûyê mîvan, ji bona wî mîvanî mezin em niha de haziriya sifra xwe bikin, haziriya mala xwe bikin. Di vê derê de jî du kelîmê dibêjim. Misilmanê ezîz, hûn zanin li memleketê me, li dinyayê, li hemû temamê dinyayê a niha vê gavê yek sixintiyê ekonomîk hene, yek sixintî îktisadî hene. Em ê çi bikin? Di rojiyê de em ê îsrafê nekine. Di heyatê me de ê îsraf tune wê, di rojiyê de jî yek car ê îsraf tune wê ye. Yanî li ser fitarê ku em dikê rûnin, bira ne sê çêşîd, çar çêşîd, çar enwa, pênc enwa xwarin li ser sifrê hebin. Na, Bira du çêşîd hebin an jî zêdetir zêdetir sê çêşîd xwarin hebin. Di rojî Remezanê de em îsrafê xwarinê nekin. Xweda Ezze ve Celle îsrafê qebûl nake. Em me'dê xwe bi xwarinê tijin nekin. Pêxember aleyhî selatu ve selam dibêje, Me'dê xwe sê para bikin, pareke xwarinê, pareke avê, Parek jî bira vale bê vale bira parek jî ye boş bê. Gowe parek jî boş berda înşellah winê sihetê bûnine. Yanî li ser fitarê rûdinin, me'dê xwe tije dikin, deh çêşîd xwarin li ser sifrê hene, ev e îsraf e, ev e ne bereketa Remezanê ye. Hinekî de em dîqet bikin, nî'met Xweda Ezze ve Celle li ser me de barandine, ji bona ku ew nî'metana ji me nêne istandin, ku em hesrete wan nî'metana newin, Em dîqet bikin di roja Remezanê de em îsrafê wan nî'metana nekin înşellah. Rabbê Alemî Ezze ve Celle xêra me giya teva qebûl bike. Ez ji we re dua dikim. Ez jî hêviya duayê hewe me. Bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.